Rêxistina DAIŞ di sala 2014 de destê xwe danî ser gelek deveran li Sûriye û Iraqê û hin navçeyên Rojava û Başûrê Kurdistanê jî kontrol kirin. Bi destdanîna wê li ser hin deveran li Rojavayê Kurdistanê, mîna Kobanê û Girê Spî, gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê wekû dîl ketin di destê DAIŞ de. Çekdarên rêxistina terorî ya DAIŞ hin welatiyên Kurd şehîd kirin û heta niha jî bi sedan welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di destê rêxistina navborî de ne û çarenivîsa wan ne diyar e. Beriya 40 rojan çekdarên DAIŞ vîdeoyek li ser malperên xwe belav kir û tê de sêdaredana pênc welatiyên Sûriyê ragihand ku du welatî ji wan xelkê bajarê Kobanê û welatiyekê din jî yê devera Babê ya Rojavayê Kurdistanê bû û du welatiyên din jî Erebên Sûriyê bûn. Beriya 40 rojan û du rojeke weke îro de, rêxistina terorî ya DAIŞ li ser malperên xwe vîdeoyek belav kir û tê de sêdaredana welatiyên bi navê Hecî Elî Îsa û Xelîl Îbrahîm Xelîl ku xelkê bajarê Kobanê ne û Yehya Genco ku ji devera Babê ye û her du welatiyên Ereb yên bi navê Şemsidîn Xelîl ku xelkê gundewarên Minbic û Muwefeq Salih ji bajarokê Qeryetê ne belav kir û di rêya wê vîdeoyê re malbatên wan nûçeya şehîdbûna wan bihîstin. Hecî Elî Îsa yê ji dayikbûyê sala 1996 an e ku di roja 26 meha şeşan ya sala 2014 de ketibû di destê DAIŞ de. Xelkê gundê Bîr Nasir yê gundewarên Başûrê Rojhilatê Kobanê ye, ji hoza Heyderat e û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Piştî girtina wî ji aliyê DAIŞ ve, çekdarên PYD'ê jî bav û birayê wî di wî demî de girtin û lêkolîn bi wan re kirin ku Hecî Îsa peywendiyên wî bi DAIŞ re hebû. Hecî talibê bekalorê ilmê bû, diçû gundê Korikê dixwend, bekalorê ilmê tehdîrê dixwend. Rokê dewra qedê dike estazê xwe bigihande mal. Ku estaz gihande mal ji wê de hat îştîbakek bi sitfê ma di navbera DAIŞ û ye PYD de çêbû, hacizê PYD de bû. Hecî jî li wira bi sitfê dihat, bi makina xwe di wir de hate girtin. Dorê esrî teng bû ber vir re va bû, êvar bû. Xeber dane bavê min. Got kurê te li hatî girtine û makine wê jî li wira maye. Ku bavê min û birê min çûne wê derê, Apocan ê hevalê PYD rabûn birê min û bavê min girtin. Birê min sê rêyên cem wan bû û bavê min jî rokê cem wan bû. Got hetanî hûn bi DAIŞ re teamul dikin. Piştî ku Hecî çû Tîlebad mubaşereten neqlê Reqê kirin û Reqê jî tehwîla Memjê kirin. Diya min tenê li malê ma. Tim hêvî ma we diriyan. Heta ku got cewabek ji Hecî tê lê ji Hecî nê. Bavê me şopê diket. Çû Memjê carekê, carekê çû Reqê, çû Tilyepet. Daîmen şopê wî diketin. Lê wê di wê lehzê de ku hatiye girtin kesek li malê nema. Bavê min û birê min cem da cem Apoca hatine girtinê û Hecî jî li cem DAIŞ hate girtinê. Çekdarên DAIŞ Hecî Elî Îsa çend caran di navbera bajarên Bab û Reqayê veguhestine, heta ku di dawiyê de li bajarê Reqayê li ser destê zarokekî hatiye kuştin. Hevalê wî hana di hepsê de yê bi wî re hatî girtin. Hîn hebûn behdê wî bi çar mehan pênc mehan hate girtin yek hevalê wî mektebê bû jî. Ji gundî Korikê bû navê xwe Yasir bû. Ba'dî wî bi ba'dî wî bi pênc mehan hate girtin. Ba'dî ku hate girtin heft mehan di hepsê de ma bi wî re bû di nefsê hepsê de bi wî re hepsê de ma teva seleha xwe jî hate girtin. Ewa hevalê YPK'ê bû. Ba'dî wî hate girtin û hate berdan bes Hecî nehate berdan. Wer ku em wanî şopê ketin, her ku yek ji hepsê derket xeber dida me. Elem 25 î mehê, 26 î mehê êvarê mirasilê Rûdawê bi wana re bû, Mesûd bû. Rokê midê êvarê saet dor 11 bû, meqte'ek vîdeo ji min re şandiye û pêya ku min re şor kir midî digiriye. Dibêje meqte'ê vîdeo mewqi'a DAIŞ ser enternet neşir kiriye. Ku em pê de nihêrî meqte'ê yekê nihêrî midî pênc şexsan şer jê dikin, birayê min ney nêvona dê. Meqte'ê ba'dê wê min nihêrî min dî birayê min jî sekinî û paş wî pênc zarî sekinî. Em ser meqte'ê vîdeo pê hisiyan. Min got ez xeberê ji to bidime diyê xwe. Min telefona birayê xwe kir, êvar bû. Min got mesela ka wenî wenî heye min meqte'a vîdeo jê re şand. Birayê me DAIŞ kuştiye piştî du sal û du meh, du sal û du meh sê meh bûbûn. Û xeberê bide diyê xwe, ew jî wenî ma hetanî sibê saet dor yek bi min xeber da. Yekî wî jî destî sibê re saet çar û nîvî sibê wenî pênc xeber daya wî da diya wî got bi kurê te DAIŞ kuştiye, kurê te cem DAIŞ şehîd ketiye û ê xelkê gî şehîd kevin ê me jî şehîd ketiye. Yek ji kesên din yên ku terorîstên DAIŞ ew sêdare dabû û xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye, Xelîl Îbrahîm Xelîl yê 50 salî bû ku xelkê gundê Qeremox yê Rojhilatî Kobanê bû û li bajarê Minbic karê bazirganiyê dikir. Xelîl Îbrahîm Xelîl li gel kurê xwe Kamîran bi tometa alîkarîkirina PYD'ê hatibû girtin, tevî ku ew berê endamê Partiya Azadiya Kurd li Sûriyê bû û karê bazirganiyê li Minbic dikir û heta niha çarenivîsa kurê wî Kamîran nediyar e. Karê çekdarên DAIŞ di derheqê welatiyên Kurd de cihê şermezariya hemû aliyekî ye. 26 ê mehê şeşan 2014 wexta ku ji xwendina xwe vedigeriya DAIŞ ew ya bi rê ve girtin û birin. Ê me ke Partî Demokratî Kurdistan em dibêjin ev karê ku kirî ne karekî mêranê ye. Pêş kesne sivîl tu rabî wan bikujî û şehîd bixînî va ne karekî mêranê va karekî ceban e û ti carî bi va karî wê karî partî nerawestê ne bi şehîdkirinê û ne bi girtinê bileks wê dafekî bîtir bide me em bîtir kar bikin. Û ew rîsalê ku wana şandî jî ji Hewlêrê heta Efrînê in wê va qedera we be. Em jî dibêjin ji Hewlêrê heta Efrînê wê bîtir nîdalê me zêde bibe û em ê bîtir kar bikin heta kesên bînê DAIŞa mujrim ji vê axê derxînin. Welatiyê din yê Kurd ku DAIŞ ew sêdare dabûn û di vîdyoya DAIŞ de diyar dibe Yehya Genco ye ku xelkê devera Babê ya Rojavayê Kurdistanê ye ku heta niha ew dever di destê DAIŞ de ye. Çekdarên wê rêxistina terorî beriya zêdetirî du salan Yehya girtibû û tenê ji ber ku ew Kurd bû hatibû girtin û li ser destê pênc zarokên ku her yek ji welatekî bû li Reqayê li gel her du welatiyên Kobanê yê navborî û du welatiyên Ereb hatibû sêdaredan. Ji bilî van çend welatiyên Kobanê yên ku DAIŞ ew sêdare dayîn, niha bi sedan welatiyên wê devera Rojavayê Kurdistanê ku piraniya wan xwendekar û mamoste ne, di destê wê rêxistina terorî de mane. Beriya çekdarên rêxistina terorî ya DAIŞ derbasî Kobanê bibin, hewldanên pevguhertina dîlan di navbera PYD û DAIŞ de çêbûbû, lê bê ku tu welatiyekî Kobanê serbest were berdan. Miletê Kobanê girtî cem DAIŞ îro bi sedan e girtî ne. Jê mamoste bûn û jê tilab in, jê muwazifînê ku hat diçûne Heleb dihatin rê ve hatine girtin. Jê berî ew ê di salan de ê ew ê hebûn ê Foksan ku dihatine Herêmê Kurdistanê jê 160 hatine girtin. Fetrê tolî hinek jê hatine berdan û di qesem kirin DAIŞ ê zanibû nimê bikira digotin nimê bikin ê zanê nimê ê nizanê nimê bikê ji hev cihê kirin. Ev ê ku nizanin nimê bikin belkî jê nivî bûn şêz û tiştek bûn heta niha de xwedî xwe nizanin çi xeberê wan çi ne me dîne îhtîmal e jê meqber cemaî çêkiribin yanî em kes vê nizanin û jê mamosteyê me ê me em mamoste ne hebûn jê em tedrîs kirin yanî sefê heftan û heştan de em xwendin dan ew jî wendayî ne heta niha tune jê doktor hene Muşkileyê niha tune em dinêrin ênî ereb meselen eşayrê wecihaya ereban eşayran nê tebdîl esra çê dikin ke apocî darin tebdîl esra çê dikin ev miletî sivîl û goyî kes wan napirsê evana dibine dehiyê evan yanî vê va îtîfaqatê çê dibin yanî berî çend roja me dît ereban yanî wecihaya erebê mentiqê ê esîr teqrîben belkî sed esîrî bi hev re guhêrîn yanî ê medenî ê me kurdan yanî keno em bêxwedî ne kesek nepirsidike ne dibê hatin ne dibê çûn Heta yanî xort ne vir hene belkî em zanin jî birak tenê dişixulê sê birayê xwe yê girtî ne meselen. Yanî ew mala û ne alîkariya kê misaedê wan bikin meselen. Tiştekî yanî bêxwedî çûne vana kesek wan napirsê. Çekdarên rêxistina terorî ya DAIŞ dîlên Kurd di navberên bajarên di bin kontrola xwe de vediguhêze. Bê ku tu kes bizane niha çarenivîsa girtiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li cem DAIŞ çi ne. Welatiyên bajarê Kobanê, bajarê Wêraniyê, heta niha nizanin kes û karê wan li çi deverê ne, nizanin çi bi serê wan hatiye û tenê daxwaza wan ew e kes û karê wan serbest werin berdan.